Niha Doktor Goran Ehmed ku rêveberê rêxistina Bihar e ji Efrînê li gel me ye, mêvanê me ye. Doktor Goran ev dema te baş be, destê we xweş be li ser alîkariyên ku hûn pêşkêş dikin. Çiqas koçber hatine Efrînê? Var baş, xweşka nanî. Gelekî spas. Hûn baş inşallah. Gelekî spas hêvî dikim hûn baş bin. Hema kerem bike hejmara koçberan çend e ku herî dawî gehiştibin Efrînê? Hejmara xelkê me Efrînê bi xwe belkî ser iştigaliyê koçber dohna pêr pir xelkê me Efrînê jî rexnê me kirin ku em ne koçber in. Ew jî rast e. Xwediyê malê ne. Xelkê me Efrînê ne. Ev na xwediyê malê ne, ev na ne koçber in. Lê tedî di ev herbê Sûriyê piraniya wan ji hîn sala 2018 ew na çûn koçber bûn li Helebê. Lê berê xelkê me yanî em kurmancê Sûriyê li Helebê ji berê de kevindar de em li Helebê ne. Lê em xelkê Efrînê ne. Em no navê wan ne koçber in, ez nizanim gerek belkî em navekî din ji wan re em naxwazin bi koçber bin ev nav. Her kesek ku li malekê bi cih be û ji wê derê derkeve ji ber şer û pevçûnan bi neçarî êdî navê derbederan li wan dibin lê ya Efrînê piçekî cuda ye ji ber ku malbatên Efrînê bûn çûne Şêx Meqsûd niha jî vegeriyane Efrînê. Zor e. Belê. Yani şorê koçber zor e. Me nedixwest li Efrînê wisa bibe. Şansê Efrînê ye ev jî. Xweşka Nalîn dorê zêdetirî 120,000 însan xelkê me Efrînê kişt Efrînê di vê şerî de. 120,000 kes in weke malbat hejmara wan çend e? Yani gemerokê teqsîmî pênco bike, çaro bike, weke malbat derdikevin dorê 20,000, 17,000 malbat hatin Efrînê. Doktor Goran, yanî ev xelkê ku hatine Efrînê li kû derê bi cih bûne? Zaten li vir li ser qenatê Rodaw gerek mero tişkî bêje xelkê me Efrînê malê xwe Dilê xwe, çavê xwe vekirin, xelk xistin molê xwe. Xelk hat cem merivê xwe, cem dostê xwe, eva jî ewekî bilind bû. Hindik ji aîla evna tê bi kesekî wan tune, ya evna pir kevindar in li Helebê. Hatin yanî wek muxeyem. Li kampê ne, belê. Yani kampek heye li Efrînê li bin Yed el Awn. Dorê derdikevin û dikevinê. Dorê 150 malbatî tê de heye. Ev kamp berê jî hebû yan niha hatiye avakirin? Ev kamp berê hebû, berî vê bi çar sala hatiye avakirin. Te got ku 150 malbat li vê kampê ne, kampa Yedil Ewn. Yê din piranî li mala kesûkarê xwe û xizmê xwe ne. Navendên din jî hene? Erê. Di navendên din hene biçûk in. Mizgeftek heye li Efrînê navê wê mizgeftê Cêlanê ye. Dorê 22 malbata tê de ne. Mizgeftekî din jî heye ev li ser riya Cindirêsê jêr din Merkez Şebabî dorê 10 malbata tê de. Baş. Heta niha rêxistina we, rêxistina Buhar çi alîkarî pêşkêşî wan kiriye? Heta rojê îro mobile clinic li Yed El Awn xizmetê xwe dike. Şiştina gurçika ev xizmetkî pir ew e. Şiştinê gurçika berdewam e. Me ji wan re got zatin me teqrîben yanî berî ke ev ev xelka bihata me ew ê gurçika me teqrîben me. Yanî hacetê xwe me giştik biribî. Lê ji bo xelkê me yê Efrînê me dîsa yanî em karibin xelkê zêde bistînin me me zêde kir. Belê. Kîtên kîtên paqijkirinê baş hatin belavkirin. Kîtên alîkariyê baş hatin belavkirin. Bi xwe xweşan alî me dixwest îro roj dedî te jî behs kir îro roj xelkê dest pê kir vedigere Eşrefî em ê hozirî xwe mezin bikin li taxa Şêx Meqsûdê û taxa Eşrefî. Aha yanî hûn ê li wê derê jî dest bi kar bikin. Rêxistina we li wê derê çi plan kiriye? Hûn ê çi bikin li wê derê ji bo ku xelk vegerin malê xwe? Planê me yek ji planê me heye perê keş werin belavkirin li taxa Şehbaz û taxa Eşrefiyê. Eva du roj sê roj din ê dest bi vê projeyê bikin. Em ê bisekine heta ku xelkê me gi kane bi vegere Şêx Mesûd. Şêx Mesûd hepî muxalefetê herb tê de zêde ye. Gi xelk kane bi vegere em ê dest bi Şêx Mesûd bikin. We pere diyar kiriye her malbatek hûn ê çiqas pereyan bide we bo carekê ye yan jî dolar. Aha, yanî tenê bo carekê hûn ê 150 dolarî bidin her malbatekê ku vedigerin? Eva wek emergency di plan de ana yekser 150 dolarî karibin bistînin, karibin bes îşê xwe yewmî bibînin û projê din proje tê pir hebin. Baş e Doktor Goran yanî şerekî giran li wê derê hebû, topbaran hebû, ew xelkê ku malê wan ziyan dîtiye yan jî bi kêrî jiyanê êdî nayên. Rêxistina we li gel rêxistinên din ti kar wê bê kirin ji bo ku hûn cihekî ji wan re dabîn bikin yan jî malê wan nûjen bikin? Ev proje me li devê din jî dest pê kirine. Malek xerabîne yanî dikanibin îade tehîl jê re çêkin. Lê mesela ku wek em li ser şaşê dibînin derg ginayên tehîl kirin ev na îja em ê li bendê projê îadet îmar bisekinin. Lê malên hindik yanî Yanî îadek tehîl cê re dibê em ê konibin çêkin vana. Baş e. Doktor pirsa min ya dawî ji Efrînê ti malbat vegeriyaye Eşrefiyê? Îro roj erê xelk vegeriye. Eşrefiyê ez doh jî lê bûm, îro jî lê bûm. Mabênê cêr Diwarê ewil, diwarê diduwa heya bi cêr de tişt lê tune. Xelk vedigerê. Gelek xelk vegeriyane hejmar ber destê te hene? Hejmar ber destê min tune ne. Gerek ji sibo de hejmarê derkevin em şekin di sibo rêxistin dadkevê eşrefiyê baş kar dike em ê konibin hejmara de. Baş e. Em ê jî di peywendiyê li gel we berdewam bin ji bo ku em bizanibin çend malbatê me vegeriyane Eşrefiyê. Gelekî spas destê we û tîmê we sax bin Doktor Goran Ehmed Rêveberê Rêxistina Buhar ji Efrînê tu mêvanê min bûyî.